Sıla و rahmet و bereket Xuda li ser we tevan be, gelî heval û hogirên hêja, gelî kesên xwenas û xwedanas. Em ji gotinên wecîzeyên Rîsaleyê Nûr gihîştine gotina heftê û şeşan. Ey mirov, bifikire dê tu her bimirî. Ey insan düşün, sen ala kulli hal öleceksin. Tu ji her aliyê ve xîzanî û hewcedarê wî yî. Sen her cihetten fakir ve ona muhtaçsın. Şûna vî cîhana te yê demkî, bihiştek mayînde hêviya te ye. Senin şu fanî dünyana bedel, bakî bir cennet senî bekler. Heval, ji axê û ji wergerîna xwe yê axê, ji gorê û ji razana nav gorê netirse. Arkadaş, topraktan ve toprağa inkılap etmekten, kabirden ve kabre girip yatmaktan tevahuş etme. Em dirêwîtiyek dirêj dene. Ji liha ber gorê, ji gorê ber heşrê, ji heşrê ber welatê ebedê ve diçin. Bizler uzun bir seferdeyiz. Buradan kabre, kabirden haşre, haşirden ebed memleketine gitmek üzereyiz. Emaneti Xuda bin, Xuda alikare ve be inşallah.